Rastî jiyana xwe û zaroktiya xwe gişt min Siûdiyê derbas kir. 18 sala li wê dema dûra ev neh sê sal ez hatim vê de Rojava. Bi rastî tev de êşê wê û zehmetiyê wê ji Siûdiyê xweştir e. Bi aliyê min ji xweştir e yanî. Min bekelorya Siûdiyê stend û ana di beşê tibî sala çaran Camia Rojava de. Ez jî ji zaroktiya xwe de ji gevas ketim medreseyê de û me ders dibirin kêfa min jêr hat. Wilo nêzîkî kesayeta min bû fem berdewam kir li ser. Rastî mamosteyê min jî alî min dikirin. Timî ji min digon berdewam bik, pesnê min didan gelkî û û alîkî din jî malbata min giş aliyê min pişta min bûn. Rastî di aliyê tebîrê de ez ne gelekî jê hatî min. Fev jî bû wek wesîla kin û ez tiştê hundirê xwe derxim yanî her lewhak bikûn tebîrek di hundirê min de yê min derxistî bikûn ez nikarim bêjim ez nikarim ji xelkê re bêjim fe ez di lewhê derdixim ez elwana derdixim ez di aliyê teknîkê derdixim vî alî de. Her resmek û cîkî dilê min de heye yanî resmek giş bêje kîjan lewhe ez nikarim bêjim yanî her yek û Bikûn wextek wê hebû, bikûn êşek wê hebû yanî tê de ye. Resmê me giş teqrîben li Siûdiyê manin û ê nihatim ders dersa kir û ilem nezra stazê min jî tê de hebe. Rastî kêfek ji min re ye yanî ez nas bikim wilo. Ew jî wek tehediyekê ji min re navbêna xwendina xwe û navbêna tembûrê û navbêna resmê de. Ez naxwazim kêmanî têkevim her siya dijî. Carna digê mero nuqtakê nû yek mero texelî bi serekê bes ne em nû lil ebed yanî mero lê vediger piştî mehkê di meha bes tu mecbûr dibî yanî yekê difedilîn serekê ji bo te kêmaniyê nexe a din de. Bi rastî gidibe eyamê îmtîhanata û ezmûna ez dev ji mewahibê xwe berdidim yanî bikûn meheke ez bala xwe datînim ser xwendina xwe. Piştî wê mehê ez lê vedigerim îja dema etla wan ez gişî wextê xwe gişî didim resmê û tembûrê. Na ew jî beşek ji kesayeta min e û him tembûr jî beşek ji kesayeta min e. Ez nikarim ez dev jê berdim kesayeta min tune ye. Ez resmê na yanî girê nadim van tişta yanî belkî tu timî yanî kêfxweş bi tu nekî yanî belkî timî îja Kêfxweş be tu nema dike. Ez girêdayî vî tiştî nakim yanî xelas ez kêfxweş bim ez ne kêfxweş bim zê birsmînim. Yanî tiştek di roja min de ye. Tu wextê tenzîm neke tu nikare belensekê têxî nav hersîya de. Fe pêşî ez xwendina xwe dikim. Piştî xwendin xelas bû yanî bikûn saetek di doj xwendinê re ye. Ez xelas dikim ez têm tembûrê û resmê jî wek wê. Yani ne her rojê ez li tembûrê dixim ya dirsmînim bes ew jî wextek heye ji wan re yani. Ekîd ez şehada xwe bistînim, îyadak xwe bikim û di aliyê resmê de jî yanî ew jî xewnek ji xewnê min e û ez maretkê xas bi xwe vekim û lewhê min bin yanî giş karê min be ez vekim û alê tembûrê jî her ez pêş kevim yanî însan her digê astekê astek bilindtir dixwaze yanî piştî ez dadiqînim xurfa xwe yanî ez dirûm têm ez exlata dibînim ez ê min em vir şaş kirî divê ez neqlek din wilo nekim yanî piştî mehkê dua bikûn min nedîtiye ew şaşbûna hanê piştî mehkê ez dibêm min ev va vê de şaş kirî min ev va vê de gerek Min xweşik lewin dabayê, gerek min lewin kêm kiriba awloyê. Yanî fêda wê jî heyî di aliyê tetewûrê wan de. Bi rastî ez gelek ji hevalê xwe dibînim yanî bi kûn jê hez dikin, ji resmê hez dikin, ji tembûrê hez dikin bes bê xelas em xwendinê dikin em nema karin berdewam bikin yanî du tişta bi hev re nikarin. Na tu çi qasî yanî tu jê hez bike wê illa bi ter derkeve. Yani dikare sed tiştî bi hev re bike û kêmasiyê ne her der bes tu ji wan hez bike hezkirina te jê re hebe xelas wê bibe. Xecê ye bi rastî dengê gelkî xweş e û yekî bi emir mezin e jî ne nû ciwan e. Fe kêfa min jê re hatiye ji dengê wê re hatiye. Fe wê risman dîme nû muzîkê jî dixim dengê jî hişt ez wê birismînim. Ev sala hanê min merada Rojava a Senewî çarikan ke ewel xutwe ji min re bîme eno ez nehatim bajar nehil ser me ke ewel xutwe min ew kir. Berê wela dest min keve yanî tiştên dengekî bigînim xelkê bi lewha xwe dest min keve ez karibim yanî ez ê bikim ez nabêm na. Berdewam bike. Bera dev jê bernedin. Gelek hevalê me de giyanê nîvê re û dev jê berdan in. Û ser tiştin yanî heyatê û ser tiştin yanî ne mistahil in. Yanî gerek tu ev yanî çi bibe tu dev ji resmê bernede. Û her te berdewam ke her te pêş keve. Yanî tu tişkî nebe tu dersa jî nebe bes tu berdewam bike tê pêş keve.